Ê bi Xwedê em weke civaka Êzdî vî tiştî ke dibînin meselen ew jî siyaseteke çawa ser Şingal hate meşandin ew siyaset li ser Kurdistana Iraqê jî tê meşandin. Bi vî rengî ez dibîjim wextê meselen Kurd Şingal hatiye firotin ew jî de ew der jî hate firotin ka firqa vir û wir nîna. Em dibîjin her çar aliyet Kurdistanê her çar perçet Kurdistanê li ba me yek in. Firqeyekî ji me hemûan nîne bes vêca ev siyaseteke awal ser me têye meşandin. Ke bi çi rengî meselen ev têye firotin wê hetêye firotin ji her çar aliya ve Kurdistan têye firotin û Tirk eva merîn me eva bav û kalên me ye ev 74 ferman Tirka wî rakirîne ser serê me yanî wan dixwaze vî qewmiyê vî luxetê vî dînê bigine tune. Înşela her nabîye tune. Heta min sax in em ê li ber xwe din û em piştevana çend Gerîla serê çiya hemû dikin û heçî daxwaziya a mesela vî qewmiyê bike, vê miletê bike û a bergiriyê li vê axê bike em ji wî memnûn. Ê pa bi Xwedê bi vê halê destê ê wan heke meselen tî de nebê wextê hatin ketbana axa wan de karîn agahiyekê bidine hikûmeta Iraqê werin bêyî me hatîne. Em vî tiştî qebûl nakin. Teb'an heke ewa wan tî de neba xwe qir nedikirin. Vê halê mesela lazim e destê wan tî de hebê. Bi xwedê em wek civaka Êzidî bi rastî li vî halî de ev vekete sala a heftê heştê de tiştek li Şingal nehatiye kirin. Çi manê hemû siyaseta xwe ser me dimeşînin. Heke ji vê siyasetê ta nê vê siyasetê ser me dimeşînin. Li wextê hukmê Sedam Husên Seqitî û heta niha tiştek li Şingalê re nehatiye kirin.